Rojên ronî li pêş me ne. Fermandariya Giştî ya Tirk di 15 Sibata 1925 an de fermaneke veşartî ji artêşê re şand. Di vê fermanê de dihat ragihandin ku tevgera di pêşengiya Şêx Seîd de dest pê kiriye demildest were perçiqandin. Bi vê fermanê bi navê Tenkîl li dijî tevgera Kurd şerekê mezin hate destpêkirin. Li gorî fermandariya Tirk Kurd ji riya rast derketibûn û hewce bû werin cezakirin. Ji ber vê jî operasyoneke mezin a qirkirinê dane destpêkirin. Rêberê PKK Abdullah Ocalan vê rojê weke roja destpêka qirkirina Kurd bi nav kir. Rêberê PKK Abdullah Ocalan vê rojê weke roja destpêka qirkirina Kurd bi nav kir. Piştî 74 salan di sala 1999 de Rêberê PKK bi komployeke navnetewî hate dîlgirtin. Piştî darizandineke formalîte di 29 Hezîrana 1999 de biryara darvekirinê lê hate birîn. Beriya 74 salan di heman rojê de Şêx Seîd û 48 hevalên wî li Amedê li qada Deriyê Çiyê hatibûn darvekirin. Dewletê piştî 74 salan bi cezakirina Rêberê PKK Abdullah Ocalan dixwest bêje ku Kurd tu carî nikarin bi ser bikevin. Dewletê îlana têkbirina serhildana 29emîn dikir, lê tiştek ji bîr kiribû ku Tevgera Azadiya Kurdistanê dişibiya tu serhildanên berê. Rêberê PKK berî dest bi têkoşîna azadî û rizgariyê bike, li dersa xwe baş xebitîbû û bingeheke saxlem avêtibû. Pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanî berî dest bi têkoşînê bikin, dijmin û civak baş analîz kiribûn. Gavên xwe jî li gorî wê avêtin. Di demeke ku dewleta Tirk digot êdî Kurd nemane de, Birêz Abdullah Ocalan pêşengiya tevgereke modern dikir. Dewlet ji bo ku tola xwe ji Birêz Abdullah Ocalan bigire, ew xist zindana li Girava Îmraliyê. Dewleta Tirk digot, Min Kurd dabûn ji bîr kirin, min li Çiyayê Agiriyê Kurdistan binax kiribû. Lê Apo ew Kurdê di bin axê de derxist û zindî kir. Lewma hewl dida xeyala Kurd û Kurdistanê carek din di şexsê rêberê PKK binax bike. Lê ne Birêz Abdullah Ocalan wekî rêberên serhildanên berê tevgeriya, ne jî gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurdistanê teslîm bû. Ji heft saliyan bigire heya 77 saliyan li her derê seferber bû. Li her derê çalakî hatin lidarxistin. Gel rêberê xwe bi tenê nehişt. Birêz Abdullah Ocalan jî Girava Îmraliyê ji xwe re veguherande dibistanekê û gav bi gav roj bi roj bingeha paradîgmayeke nû avêt. Dewleta Tirk li gorî xwe encam girtibû û li bendê bû têkoşîn belav bibe. Lê bi hewldan û têkoşîna li Îmraliyê Tevgera Azadiya Kurdistanê xwe nûjen kir û ji berê xurttir û mezintir bû. Birêz Abdullah Ocalan bi perspektîfa Komara Demokratîk hem di Tevgera Azadiya Kurdistanê de guhertin pêk anî, hem ji riya demokratîkbûnê xist rojeva Tirkiyeyê. Tam 100 sal piştî 15 Sibata 1999an îro rêberê PKK bi perspektîfeke nû derdikeve pêşberî gelê Kurd û raya giştî. Rêya çareserkirina pirsgirêkên bingehîn û demokratîkbûna li Rojhilata Navîn nîşan dide. Dewleta Tirk a ku dixwest Kurdan tune bike, niha dibêje ez ê parêzvaniya gelê Kurd bikim. Devlet Bahçelî yê ku bi israr dixwest Birêz Abdullah Ocalan were darvekirin, niha qebûl dike ku pirsgirêka Kurd heye û Birêz Abdullah Ocalan jî rêberê gelê Kurd e. Her wiha hemû derdor li bendê ne Birêz Abdullah Ocalan bi dîmen bangawazî bike. Kurdan navê roja reş li 15 Sibatê kir. Di wê rojê de reş kirêdan û xwarin û vexwarin li xwe heram kirin. Soz dan ku heya Birêz Abdullah Ocalan azad nebe ew ê jî xwe azad nehesibînin. Sala borî girtiyên siyasî ji bo bal bikişînin ser tecrîda li ser Birêz Abdullah Ocalan, çalakiya neşandina nameyan, derneketina hevdîtina parêzer û malbatê, nevekirina telefonan pêk anîn. Dostên Kurdan kampanyayeke navneteweyî dane destpêkirin. Kurdan li her derê çalakî li dar xistin. Li hemberî vê yekê dewleta Tirk polîtîkayeke dijberê Kurd meşand. Çi hêz û derdorên ku bi wan re têkilî danî, xwest ku li hemberî Tevgera Azadiya Kurdistanê alîkariya wê bikin. Bi Îran, Iraq û bi Kurdên hevkar re, bi dewletên Ewropa re li ser dijberiya Kurd xebatên dîplomatîk ava kirin. Hate wê astê ku ew amade ye li ser dijberiya Kurdan bi Esad re wekî berê têkiliyan ava bike. Mixabin di dawiya dawî de neçar ma biçe Îmraliyê. Rêberê PKK di gelek axaftin û nirxandinên xwe de tîne zimên ku tolhilanîna wî ne bi awayeke klasîk e. Ew bi guhertina herikîna dîrokê tolê dihilîne. Hêj di dema tevgera komî de hinek hevalên wî ku dixwazin bi awayeke klasîk bankayan bişelihînin an jî balafiran birevînin rastî helwesta wî tên. Tîne ziman ku hewceye ew li ser lingan bimînin û tola hevalên xwe bi rêxistinbûna civakê hilînin. Niha jî em dibînin ku di hevdîtinên bi dewletê re de bêyî ku kesek an jî komek hedef were girtin çareseriyeke ku hemû gel û civak qezenç bike pêş bixe. Îro em dibînin ku tola sed salan tê hilanîn. Bi pêşxistina paradîgmaya civakiya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaz a jinê. Tenê li Kurdistanê li tevahiya cîhanê hêviyên avakirina jiyaneke azad û wekhev mezin dike. Tevgera jin a Kurd bi felsefeya Jin Jiyan Azadî pêşengiya têkoşîna azadiya jinê dike. Di her kêliyê de darbeyek li pergala qirker dixe. Di her gavê de parçeyekê ji pergala kapîtalîst a dijberê civakê dike. Sedsal piştre polîtîkaya înkar û îmhayê vala derdikeve û Kurd rola pêşengiya paradîgmaya azadiyê dikin. Navê vê tolhildana sedsalan e. Kurd amadekariya xwe dikin di 15 sibatên li pêşiya me de bi stranên azadiyê govendê bigerînin. Roja ku cilên reş perçe perçe bikin û cil û bergên pîrozbayiyê li xwe bikin ji her demê nêztir e.